Ve daha sonra Garibe Gezer Kandıra bir nolu tespit. Li saziyên sivîliyên jinan li ser mirina bi guman ya girtiya binavê Garibe Gezerê li baro awanê pres konferansek saz kirin. Mirina jina Kurd Gezer ku roja pênşemê li girtîgeha Kandıra'ya bajarê Kocaeli'ye di hücreya xwe da mirî hatibû dîtin, bu sedema nerazîbûnan. Garibe kendisine yönelik sistematik işkence ve tecavüz. Seroka Komisyona Mafên Jinan ya baro awanê Parêzer Jiyan Özkaplan dibêje ku beriya kuştina Gezerê li hemberî wê di nava zindanê da destdirêjî, tundî û işkenceyên her curê hatibûn kirin. چند جره جی بخوا مالباتا خورا پارزه را خورا خبر شاندو بانه گوتو بو برادم را تجاوز cinsel şiddet psikolojik şiddet ez vana dibînim bira dengimi bibîzin. Özkaplan got ku piştî bu yerê dozgeriyê li gor rêgezên kanûnî parêzerên Gezerê newergirtiye otopsiyê û ev jî dide nîşandan ku sedemên kuştina Gezenê tê veşartin. Do otopsi hat girinim. Otopsi tıp parezerik ve na otopsi da tine bu. Zuzu rat girin otopsi ev duruma bile yani evdeki ev mirinik şike u hastakin ve mirini serda begirin. Hevseroka Partiya Demokratîkan Gelan HDP'ya Wanê Handan Karakoyun ku ev jî bo piştgiriya pres konferansê beşdarî çalakiya jinan bûye bir xistku heta nehe ji ber işkence, tecavüz û tundiya li ser Gezenê li dijî çi kar bi destên zindanê lêpirsî nehatiye vekirin. Hükümeta Türkiye dibêje ez demokrasiyê diparîzim. Wê alî da girtîgehan da kolanan, koçeyan da her erdê her cihê neheqî û tiştek tê meşante tê jiyan kirin. Yani agahiya hükümetê jî hebûye. Li vê yekê kesekê çi tişt ew nekiriye. Tevî ku di 26 îlonê da 22 parlamenterên HDP li Parlamentoya Tirkiye ji bo rewşa Gezenê pirsnameyek pêşkêşî Wezareta Dadê kiribû, çi bersiv newergirtibû. Piştî mirina bi gumanya Gezenê dîsa HDP li parlamentoyê ev mijar anî ziman, lê heta ev rapor dihat amadekirin ji aliyê ti rêveberên hikûmetê ve daxuyanî nehatibû dayîn. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.